Gülistan cihete ey nazeninім Ez di gulxan û xwe dirûnim Çi di gulşen, çi di gulxan, çi sehra Kûçevan vedikim her te dibînim Bela weke remizek ji bejna te ye Mecnûniya min qizmek ji sewda te ye Gumana min ew e ku Xaliqê ku te afirandiye bi feşartî di temaşa te daye Dilê min ji derdê te her dem xemîne Bi elîfam kevir û doşeka min zemîne Sûcê min ew e ku min ji te hez kiriye Ma her ji te hez dike Dil bixwîne Her ew ku aşık e ji can natirse Aşık ji zincîr û zindana natirse Dilê aşık wek gurê birçî ye Ku ew ji heya şivana natirse Ku dil dilber be Lewxa dilber ki ye Eger dilber dil be, navê dil çi ye? Ez dil û dilberê tevlihev dibînim Nizanim ku dil kî ye, dilber kî ye Biçim ez ji vê alemê bêder biçim Biçim ji çîn û maçînê dûrtir biçim Ez ê ji dildara peyamek bişînim Ku eger dûrî xweş be ez ê dûrtir biçim İlahi biçim cemkê, biçim cemkê Ez ku bu dest û pa me biçim cemkê Hemûn min biqewrînin timê cem te Heke ji te biqewrim biçim cemkê Bête yek dem dilê min kêf xweş nîne Eger rûyê te bibînim xema min namîne Eger derd li dilê min bê parve kirin Li dinyayê tu kes bê derd namîne Lale biçinin ku ji te lale biçinin dilo Ev şera bese ku lale biçininim dilo Ez kar û lalim qet tiştekî nizanim Eger tu zanî were lale em biçin dilo Gelê yaran ji feleka zalim emane Ev emanekî heta roja axir zemane Lewekê eger pêsîla xwe biqetînim Lewra asîman ji me re sergiran e Aşık ew e ku her dem bi bela be Mîna Eyûb bi kurman mübtela be Wekî Hesen binoşe tasa jehrê Mîna Hüseyn şehîdê Kerbela be Şeva min şeva yeldayê tarîtir e Derdê dilê min jî alemê bêtir e Hemû derd gihîştin dermanê xwe Ji bo dilê min derman bê tesîr e